مانونا مانا هێزن ئەمریکا لە سووریێ مژارە هەری سەرەکەیە و گرنگە لە سووریە و دەڤەرێ بگشتی و ڕێبەریا ئەمریکا ژی هەولێن نو ددە داکۆ بریارە ترامپ بڤەکشانێ دبن سەرناو نەدن و ئاوایەکی نەڕاستەڕاست ڕەت بکە ji ber ku li gor berpirsên Amerîka di nav wan de yên ku xweş hikûmetê dûrxistin bi sedema wê biryarê ew biryar net berjewendiyên Amerîka de ye herî dawî serkirdeyê Partiya Komarî Mitch McConnell proje biryareka nû ji bo Encûmena Pîrên Amerîka pêşkêş kir têde daxwaza mana hêzên Amerîka li Sûriye û Efxanistanê kir. Mitch McConnell serkirdeyê piraniyê li Encûmena Pîran ya Amerîkî ragihand ku wî guhertinek di proje biryareke berfireh de berbarê ewlehiya rojhilata navîn de kiriye ku daxwazê ji Amerîka dike herdem papind be ta ku rêxistinên terorîst wek Daeş û Elqaîde û hin rêxistinên din werin ji nav birin li her du welatên Sûriye û Efxanistanê. McConnell de gotarekê de li pêş Encûmena Pîran duh got ku em ne polîsên cîhanê ne lê em serokatiya cîhana azad dikin û li gorî wê serkirdayetiyê ji Amerîka tê xwestin ku parastina hevpeymana navdewletî li dijî Daişê û piştevaniya hevpeymanan bike. Li gorî ajansa Sky News belav kiriye tanha dema dengdanê li ser wê proje biryarê ji aliyê Encûmena Pîrên Amerîka ve nehatiye destnîşan kirin. Ta ku bibe biryar divê di Encûmena Parlamentoya Amerîka de jî ku Partiya Demokrata Amerîkî kontrol dike û îmzaya Trump li ser wê yan jî bê îmzaya wî were erê kirin. Di bîstê meha duwazdehan de ji sala 2018 Donald Trump serokê Amerîka di twîtekê de ragihand ku ew hêzên Amerîka li Sûriyê gunêzî 2000 leşkerên Amerîkî hene vekşîne ji ber ku Amerîka Daeş ji nav bir sedema mana wan li Sûriyê ji navbirina wê rêxistina terorîst bû ji wê demê ve her welat û aliyek herêmî û navdewletî dixwaze cihê xwe li Sûriyê li şûna Amerîkayê bigire sînaryoyên cuda cuda hatine holê.